سربەستبەردانا گرتیان دەرکەتنا میلیسên ser bi Îranê ve ji Sûriyê rûxandina rejîma Sûriyê ev daxwazên xwepêşanderên bajarê Dereyê ne. Rawengeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku bi dehan ji welatiyên bajarokê El Cîze li gundewarê Rojhilatê Dereyê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encam dan û daxwaza rûxandina rejîma Sûrî û serbestberdana girtiyan kirin. Hevdemê wê yekê welatiyên bajarê Dereyê xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî encam dan. Her wiha berî du rojan jî li bajarokê El Kirk Şerqî xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî encam dan û piştevaniya xwe ji welatiyên bajarê Swêdê danexuyanî û daxwaza serbestberdana girtiyan her wiha xwepêşanderan piştevaniya xwe ji xelkê Çiyaya Ereb re jî danexuyanî. Li gorî rawengeha Sûriya mafên mirovan ku li bajarê Idlibê jî welatiyên deverê xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî encam dan û daxwaza vegerandina derbêderan bo mal û milkên wan kirin. Ev neh salin şoreşa Sûriyê dest pê kiriye. Li gorî tora Sûriya mafên mirovan ji adara 2011 ta adara 2020 146,825 kes li Sûriyê hatine girtin. Her wiha 226,247 kes ji sivîlan canê xwe ji dest dane.